11 سال دەرباز دەبن لەسەر گریزا سووریایê vê boneyê Meclisa Sûriyayê Demokratîk me de semînareke siyasî li dar xist. Têde hin axaftin hatin kirin li ser lewşa xelkê Sûriyayê û ew zehmetiyên yên got xelkê Sûriyayê dikişînin û bi taybet piştî destwerdana hin hêzên herêmî û navdewletî di grîza Sûriyayê de. Bi boneya sala yazdemîn a şoreşa Sûriyeyê îro wekî Mesedê me festivalekî xîtabî ji bo vê boneyê hate çêkirin. Rastî jî em di îro roj de piştî 11 sala û ev qas destwerdanên hundirî em bêjin heremî, em bibêjin navdewletî û hewqasî xeta şoreşa Sûriyeyê jî bi rastî pir ji rê xistin û bû wekî şerekî navxweyî li Sûriyeyê. Em karin dîsa bibêjin hin pîvanên sereke hene hetanî em bibêjin ev şoreş jî hebûna xwe biparêzî û armanca xwe pêk bînê. Wekî Mesedê nerxandinekî me li vê meselê de heye em dibêjin tiştê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çêbûye di nav de Rojava em karin bibêjin di mînakê rêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê navaroka vê şoreşê tê parastin. Xelkên Sûriyayê berî 11 salan derketin xwepêşindanan tenê ji bo azadiyê û rûmetê. Lê ev şoreş riya xwe derket sedem jî bersiva hikûmeta Şamê tund û destwerdanên hiyên got çêbû di grîza Sûriyayê de. Gava destpêka şoreşê şoreşek demokratîk, şoreşek gelêrî, şoreşek silmî aştî bû lê mixabin Erdogan, Xwan Müslîmîn, hemî hêzên terorîst ev şoreş nehiştin bû şerê navxweyî navê şoreşê em nemakarin lê bikin. Îro şerekî xelk hevdû dikujin û ji bona mesalihê xelkê ê dûr û ê nêzik. Piştî 11 salan ji grîza Sûriyayê bi dehan bajar û bajarok xerab û wêran bûn û bi deh hezaran hatin kuştin û bi sed hezaran derbeder bûn û bûne koçber û Sûriyayê bû wareke ji terorê û tund û tujiyê. Dala berekat, Kurdsat News, Qamşlo.